Veli davi peşaten proseye açtı yanjı Türkiye'ye bey terör li ser erdêjî rewşawaye Serokê Giştî Partiya Sosyalîsta Kurdistanê Bayram Bozer li Stûdiyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Tu bi xêratî kekê Bayram. Spas dikim Kekî Cemal serçavan. Kek Bayram niha PKK kongra xwe jî li darxist. Di ser daxwaza rêberê PKK Abdullah Öcalan hem xwe fesih kir hem jî biryara çekdanînê jî danî. Li ser erdê li Bakurê Kurdistanê gelo encamên vê yekê têne dîtin. Belê spas dikim carek ev biryara PKK biryara çekberdanê û xwe fesih kirin encamê guherînê rojhilata navî ne divê ew em qebûl bikin. Yani ne guherînên navxwî ne nav dewletî ne û ev proje li ser Tirkiye jî li ser PKK jî hatiye fars kirin. Ji ber ku di sîstema nû da nîzama nû da ciyerê xistinê wekî PKK, wek Hizbullah, wek Haşî Şabî êdî tune ye. Ev rêxistin li ber îstikrarê aramiyê wek problemin. û Tirkiye jî tabî bi vê hincetê heta niha bû sebebê gelek alozî, problem û dagirkirina herêmê. Ev jî divê destê Tirkiye batana sendin. Ji ber vê yekê li ser her du van aktoran jî ev proje hat faz kirin. Lê netîce çi dibe bila bibe? Ev gavekî pir erîniye. Mesela çekberdana PKK. Em zanin ev çil salê dawî şerê ku hat meşandin, şerekê bêwate bûn. Ciyê ku menfaetê bigîşîne miletê Kurd, zirarê mezin da doza miletê Kurd, doza rewa. Doza rewa reş kir, kriminalîze kir, bi destê dewletê wek terorê hat dest nîşan kirin û xesarê xwe yê gelek mezin hebûn. Em zanin ji ber vê şer û pevçûnê tenê Başûrê Kurdistanê niha sed heb qereqolê Tirkiye hene. Hezaran gundên Başûrê Kurdistanê hatine valakirin û xelk çol bûye û xelk bêkar e. Li ser Rojava problemekê mezin bûn, astengekê mezin bûn. Tirkiye her tim bi hinceta PKK êrîş dibirin ser Rojava û em zanin coğrafyaya Rojava nîvê wî ji aliyê Tirkiye ve hat dagirkirin bi hinceta PKK. Her wisa Tirkiye jî yani ev 20 sale her dengê ku bilind dibe ji bo azadiyê, ji bo demokrasiyê, ji bo zimanê Kurd, nasnema Kurd bi mohra terorê tê terorîze kirin, tê reş kirin. Yani mirov dikare bêje kekê Bayram yani ji aliyê Tirkiye me. Mesela pêşiya dosa Kurd ya sivîl demokratîk dihate girtin û kiryarên PKK zêdetir sûd ji Tirkiye re peyda dikirin ku hareketa Kurdî kriminalîze bike, terorîze bike. Tam tiştê ku Tirkiye dixwastin ew bûn yarê. Tirkiye tevgerekê wekê PKK dixwastin ku bu hincetê siyaseta navxweyî û derve dîzayn bike. û heta opozisyona xwe jî dîzayn bike. Ev firsendekê mezin dan dewleta Tirkiye ji bo ku dengê Kurdan, dengê daxwazê neteweyî demokratîk bin pê bike û piştgoh bike û em bêjin operasyonê askerî siyasî bênaber bimeşîne. Ji ber vê yekê berdana çekan direng jî bû û pir baş bû. Gelek kes dibêjin ka encamê vê çekberdanê çi bûn, Kurdan çi qazanç dikirin. Em duî qenaetê de ninin. Kurdan ji xwe dro jî tiştê qazanç nekirin, îro jî tiştê qazanç nedikirin, aksê wî zirar didiyan. Ji bo wî ev zirar dî ji holê rabe, ev şer û pevçûn li holê rabe. Yani binemaya kazançkirinê zêdetir dibe niha kek Bayram? Belê, niha qazanc çekberdana PKK em bêjin têkçûnine qazancekê ji bo miletê Kurd, ji bo her şerperçe bêhnek werbigirin. Ji bo ku ev pêvajo hîn asayîtir pêş de here û taybetî jî li Bakurê Kurdistanê Kurd bikarbin zemînekî em bêjin demokratîk li ser zemîna siyasetê dengê xwe bilinkin, dawadoz û daxwazê xwe bikin. Ji bo vê yekê em piştgiriya vê pêvajo dikin. Lê aliyê Tirkiye, rayedarên Tirkiye mesela çekberdana PKK wek safîkirina mesela Kurd dixwazin nîşan bidin. Ev ya tucar em qebûl nakin. Mesela Kurd bi PKK dest pê nekiriye û berdana çekan jî mesela Kurd safî nabe. Adı duan mesela Kurd mesela PKK û mesela terorine mesela milleteke mezine milleteke qedîm milleteke Kurd ku Bakurê Kurdistanê tenê Tirkiye 30 milyon nüfusa xwe ye. Ev mesela şer û pevçûnê nine mesela
ملت که کو بگیشه آزادی خو و لسر آخا خو اداره بکه جبو به که ابیا رد کن و دبیجن مثلا کور صافی نبوه آستنگ کرابوه بلکی مربوط کاری بچه هی نود دست بکریه قناقی که نود دست بکریه اف یکاری مثلا زمینه که درست بکه که bayram گو ترکیه جی بر به اتمسفرکی زیادتر دموکراتیک بچه راستیا کرد وکی راستیا ملت کی قبول بکه دستور کل گورا راستیا ترکیه درست بکه زمینه جره پیدا داد ببیا و گردای اتخاذم تشک جی بیجم یعنی یک جی پیامن ترکیه دولتی سرگیجیک چید که کو مثلا کور صافی ببو اف نراسته و اف وک مگوت اف داخوازه ملت دولتی یکو و مثلا وکی کو قضیه دست نشان که عالی دنجی او داخویانی اجالانا 27 اثبات دا تی گوتن کو ایدی ام اوتونومی ستاتو مافی فدرالی نخوازن اوجی به سرگیجیک به هیویک نوا کردان دا ام اویاجی راست نابینن دوی ملت کرد بگوتنان اجالان میزه بکه او نکه به نوا به هیویتیه یعنی جارجی دوزا ملت کرد به اجالان دست به نکریه و اجالان ناقده به پیکه دست به نکریه و پیکه ناقده پیکه تنه بوجی دوزا کرد هبون ایرو اجالان بجی اتشته نخوازه بجی دوزا کرد به دوامه و بلکی هین خورتر پیشتا بچه او پرسا کوتا گوت پر مهمه نوها قاسی کو ام دبینن مجارا و پیواژوی دا تنه چک بردانه پشت ویزیتر برنامه تنه لی ام زان کو اف گوهرین و پورا گوهرین دم بینه یعنی اف چشکی تابعیه یعنی بوکو ایکو چک بردانه وگروان دوی قانون درد کبن ایکو به هنجه تا پشکریا پککی هاتنه گرتن 10,000 بردانه وان دوی قانون اینو درد کبن ام بیجن شاره داری کو به هنجه تا پککی وظیفات ورگرتن جبو وگروان دوی جارزی قانون چه ببن اف سری خواه و نرمایک چه بکه اف سری خواه و زمین سیاست خوش بکه حتی نوها که جمال جبر شر و پفچون دنگ سیاست درنت کتن به طایبتی دنگ وک پارتی سوسیالیست کردستان و پارتی کو به سرزمین دموکراتیک آشتیانه سیاست دمشینن دنگ وان نشون خلقه دنگ چکان دنگ مغدوریت دنگ شهیدان دنگ امبیجن تعداد اپراسیون زیادتر بالا خلقت کشاندن و سیاست جی لگور وی دیزاین بون لگور به دماشر و پفچونه بقناعت همه او پارادیگما سیاست جی و بگوره لترکیه او جمسریا کول سر شر و پفچونه دی چه ببون او بگوره ایدی هر کس و گوره سیاست خواه نیرین خواه پیش ام بیج پروژه خواه و درکه پیش جبوه که اف مسئله نتنه بوی ملت کرد aynı vaxtda bu siyaset aştiyanı و demokratik jive zemine xoş bike من بنرین من پشتی کو اف شرو پفشون مجن نابری درکه و سیاست ترکی نورمالیزه به جبر کو سیاست ترکی لسر و شرو پفشون شکل بگرتن یعنی عالیه جه ام بیجن دولته به کی اینگه اپراسیون بخواستانه ام بیجن دنگی وان ببریانه به بشکریه PKK destini suçlar tıkırın. Keki bayram tuzani Europe'de potansiyela Kurdu Türkan zedetir derke ve o potansiyela demokratik u guartine. Keki bayram noha ditinek heye. Dibijin ku rojlatan afin berbe guharinek heye. Kurd ve guharineyde neveki salim ber. Noha Kurd yani خودی رول خودی باندور رجلاتان آوینن و اویک پرسا کرد با آوایی که گشتی دگرین آف خو نبز بشه که کردستانی پارچه که کردستانی با آوایی که گشتی دگرین آف خو یعنی اف کنجکتورا گو رجلاتان آوین نها رود ده الگورا بحوریات باکوری کردستانی جی با آوایی که برفره دگرین آف خو چار سریا پرسا کرد ترکیه و باکوری کردستانی جی Kuvveti despeki de desnişan kiri, despekirna ve proseji ji fişarın nav devleti despekirin, çareseriya pırsa Kurdyan ji proseya despekirna çareseriya pırsa Kurd be fişarın cihani despeki ser Türkiye. Spas ki başkufte ve pırsı pırskır, jber ku bersiva ve pırsı esasen ve ne yamazın ronit ke bu Kürti mesele eve او نظام کو سال بره دژه کردان هاتون آوکرین عمر خو خلاص کر ایدی جی کو امبیجن استقرار و آرامی پک بینه
bu sebep tekçuna istikrar ve aramiye bir taybetici pişte dawiye anina şerê sar yani. İro em dibinin ku pişte em bejin haften Oktobra 2013 ku Hamas'e erişe İsrail kir. Pişte wî em bala xwe birin pê ew hilala şiya şikest. İran tekçûnekê mezin xwar bûyî ve girêdayê Hamas tune Hizbullah tune ana dora Heştî Şahbiye muhtemelen. Ev carek balans rojhelata navî serûbin guharan. û li ser piştê van guharînan Esad tekçû rejima Esad yani Esad piştê vê derbexwarina İranê bi qenata min tekçû. Ew zemîna ku rejima Esad li ser piyan digirtin piştê ku nema birê wî vala bû û tekçû. Piştê wî îro serî da ji bo Kurdên Rojava firsendekê dîrokî çêbûye. Çira em temaşe dikin ku bê Kurdên Rojava Sûriyekê bi istikrar çê nabe. Yani li wir em bêjin Durzî hene, Alewî hene, xelkê din hene lê ew têra hêza wan têra avakirina Sûriyekê demokratîk û müşterek nake. Tenê Kurd dikarin bibin çîmentoya Sûriyekê demokratîk û paşa rojê, Sûriyekê seküler, Sûriyekê nenavendî, Sûriyekê ku bi dunyayê re li hevatî bin. Bi qenata me piştê wî dora İranê em her tim dibêjin. Ji ber ku rejima İranê û em bêjin rejima neteweperwer û mezhebçî ew jî emrê xwe xilas kiriye ew jî bingeha fesadiyê ye rojhelata navî fitneyê em bêjin şer û pevçûnê ye. Di qenata me piştî ku Rojava jî mesele safî bû û Iraq jî bikeve rêyekê aramiyê ku ev guhartin wê tesîrê xwe li ser Kurdistana Iraqê û Iraqê jî bike wê dor were ser Tirkiye. Bi qenata me Tirkiye rêza çaran daye. Ji ber ku Tirkiye welatê Yekîtiya NATO'ye, Yekîtiya Avrupa'ye yani ew serûbiniya Sûriye û Iraqê wê li Tirkiye neqewime. Yani ew fırsat nadin ku em bêjin guhartinên wisa mezin çê bibe. Lê di nava zamanda û bi em bêjin metodên demokratîk siyasî wê li ser Tirkiye jî ferz bibe ku ev mesele were safî kirin. Niha Tirkiye bi destûra wê dixwazim tiştek jî bêjim. Ev qonaxa ewil e ji bo xweşkirina siyasetê li Tirkiye. Lê esas pêvajo nû dest pê dike. Qesa min çi ye? Qesa min êdî wexta vegera nîqaşa esasên sîstema dijî Kurdê. Ew jî çi ye destûra heye. Destûra ku li ser înkara Kurdan ava bûye, li ser perçekirina Kurdistanê ava bûye, li ser tunekirina zimanê Kurdî ava bûye. Niha divê ew hewlê ku Bahçelî dest pê kiriye û behs dika dibêje komisyonekê müşterek çê bibe li parlamentoyê em vê gavê jî erînî dibînin. Lê ev gav tenê bi meselên vegera PKK'ên serê çiya û vegera em bêjin berdana PKK'ya nebe vegerê li ser kanûna esasî hûr bibe û mesela Kurd çawan bi awakê demokratîk li ser zemînekê wekheviye safî dibe ew jî diyar e em dubare dibêjin divê nasnama Kurd were nas kirin divê zimanê Kurdî wek zimanê fermî were qebûl kirin û sîstemek çê bibe ku Kurd bikaribin li Kurdistanê de xwe îdare bikin. Wê gavê em rastî dikarin behsa safîkirina mesela Kurd bikin û tiştekî mühim jî ev e heta mesela Kurd safî nebe KK Cemal li Tirkiye jî demokrasî çê nabe û nan û av jî qasî ku hewcedarî hebe dest nakeve. Yani mesela demokratik kirina Tirkiye û mesela Kurd safîkirina mesela Kurd têkel ew bûne. Gelek spas serokê giştî Partiya Sosyalîsta Kurdistanê Rêzdar Beyran Bozî. Ez jî spas dikim ji bo ku vê firsendê da min. Mala babe.